Rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku her di do ji sedê ji qurbaniyên operasyonên Rûsî li Sûriyayê çekdar in. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ku navenda wê li Londonê ye diyar kir ku ji sihê îlûna derbas bûyî ve di dema ku operasyonên Rûsyayê yên asîmanî li Sûriyê dest pê kirin, 1300 kes jiyana xwe jê dest dane. Ku ji sedê 66 ji wan çekdarên rêxistina Daişê û grûpên cîhadî ne. Ji wê hejmarê 381 çekdarên Daişê ne û 547 ji çekdarên Cebhet el-Nusraya bi ser rêxistina El-Qaîdê ve ne. Di derbarê qurbaniyên sivîl yên operasyonên Rûsyayê de 403 sivîl in, di nava wan de 97 zarok in. Rûsya dibêje ku operasyonên wê yên asîmanî li Sûriyayê tenê bingehên Daeş û hin rêxistinên terorî dike armanc. Lê çekdarên opozisyona Sûriyê dibêjin ku Rûsya di van êrîşan de tenê çekdarên opozisyona lîberal û çekdarên misilman û ne grûpên cîhadî dike armanc. Ji alîkî din ve hene rêxistinên tenduristî, Rûsya bi armanckirina nexweşxaneyên meydanî tometbar dike. Girêdayî bi mêjara şerê Daişê, hevpeymaniya navdewletî bi serpiriştiya Amerîka, di îlûna sala 2014 de dest bi operasyonên xwe li Sûriyayê li dijî Daeş û bê erêkirina rejîma Esed dest pê kir. û li gorî Rewangeha Sûriya mafê mirovan ku ji destpêka wan operasyonan ve 3600 û 49 kes jiyana xwe ji dest dane û bi kêmanî 6 ji sedê ji wê hejmarê sivîl in.